Gelê misilmanan gunê me gişkiyan hene. Kesî bê gune tune. Ku tu dixwazî gunê te af bibin bivîsin vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam. Em gişkî mihtace vê hedîsê ne. Em gişkî mihtace vî emelî ne ku heta pê gunê me gişkan af bibe. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Thelathun keffarat, Sê emel gunê te pozmîş dikin ku tu va emelan bikî. Çi ye ya Resûlallah? Îsbâgul wudû'i fî's-seberat, Wextê dinê qerimê sar e, tu radibî destmêya xwe digirî, ew destmê tu wextê ku tu radibî wê sermeyê de digirî, Xwedê Teala ber gunê te dixe. Emela di diyan çi ye ya Resûlallah? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Întizaru selati ba'de selah, Te wextek nimî kir, tu li hêvî wextê din ê yî, ku azan bankê, tu rabî nimiyê xwe bikî bana Xwedê xwe kî. Ew hêvî wê wextê din ê ye, ew emela jî gunê te gişkî pozmîş dikin af dikin. Emela sisiyan gelê misilmanan, Wa neqlul eqdami ilel cemaat, Ew gavê ku tê nimê cimatê, tê camî, tê malê Xwedê Tealan, wextê tu ji malê xwe derketî hatî camî, nimê cimat bikî, ewa jî gelê misilmanan ew emela Xwedê Tealan ber gunê te dixê, gunê te af dikê. Fe Xwedê Teala me ji fedl û kerameta vê emelan mehrûm nekê înşaellah.